Serçavim Murat'ı Ehsan Birgül. Sağ olun Mustafa. Çabuk da gülen. Serserans. Gelek işaret bu taati divanamın. Despeki de xwazim biçeki ki Ehsan binasım. Ehsan Birgül katedini likujiya çekir çıkınt biçeki bahsa xwe bike me derbasi hem berhemet tecrübe. Yani İhsan Birgül az serhedime agiri navçar geldini Kurdaki gündime, legün bume nahal navçe dijim. Ligel helbesvani nivskari mamstatiya zamanı Kurdiş dikim ki avaki serbest ki koma yani dersi tayyibet. Berdeci avaki serbest rozname geriye dikim yani çen hem kara bu avaki serbest yani bir hevra bebe astengi hevra demeşinim. Beli. Te kuxwend te çikir çi serüvenat yan nivîskariye bu çi tişt te şand ber nivîskariye va gelo. Yani yine ki devek bersivek klasik ve az yani küçükte xudacı nivîs hevesa nivîsi hebu li ser min nivîsandin Türkiye devlisi ve ki hamam tabi hamu Kurdi destpekine destpe nivîsekine pişti 2000 yani 2000 şundattır xwandina Türkî ve geliyam yani işte dibistana davi liste uzanike hemû derve xilas kirin bu yarajı mel ne çelmeyi dersi zaman ditin her bir zaman ku peş ket ev ha nivîstikari nivîsandinê jî pêra xurt bû ji ber ku me zimanê xwe nas kir me edebiyata xwe xwand mîna çav bêjim me Ahmedî Xanî nas kir me besta wî ya nivîsandinê çi ye mesela uzana Ahmedî Xanî merkeba wî tirba wî li cem me ye yani berî me wekî tenê kesekî oldar dizane bu lê piştî ku xwandin nivîsandina Kurdî xwandina memû zinê me fehm kir ki yani Ahmedî Xanî ne tenê kesekî oldar e û helbestvaniya wî nivîskariya wî felsefa wî jî kete heşime û barek ji da ser milê me yani ew hevesa me nivîsandinê xurtir kir hinek zêdetir yani tesîr lê kir bu awê me dest pê kirim nivîsîn. Saat xweş. Berhema te kemîn navê wê çi ye û kengî derket? Ya gotinê nîvcomayê 2018 ji weşanxane avê derket helbestên kinin yani ew tarz berî pêşiya jî Zahir Kayan bu tarzı tarzak jeram divjin las bu tarzı helbest nivîsî bû helbestên kin arastik helbestên xwedî çîrokin lê bi gotinê bi kêm gotina me xas em gelek tişta bêjin û helbestê me piranî zixwe bu tarzı yani cibilî du hefsê heva bu awê hatine nivîsanî bi tarza las xwedî çîrokin helbest lê gotinê pir kêmin yani gotinê nîvcomayê jî Kurt û kurmancî. Kurt û kurmancî last. Saata te xweş be. Berhema te ya duyemîn tu piçekî behsa navaroka wê jî bikî bi çend peyvan ji me veze kêf xweş bibim û ji ku derket. Sofî û Monika ji derketina wê ji weşanxana nayê îsal meha tebaxê derket servena wê derketina pirtûkê wekî berhemê ji ev bû berî ku helbest çapıkım jî çîrokê min hebûn lê nişkaba me biryar dak em helbestê dexin û 5 sal şû da jî me ew çîrokê xwe heyî dinê jî me da ser hev dîsa jî me helbesta çîroka da jî şûna ku zêde gotina bêjin me giranî da mesele be gotina meseleyê çîroka kesên ji rêziyê ji nava heyatê lê bi çavekî qarfî carna rast qarf carna ku mînak çabecin tişta ku însan ber amandinê jî bibe ka mesela meseleyên civakî problemên civakî carna jî yani heta nêjdestên vat ji nava heyatê yek resmên nava heyatê me kişan mesela me Sofî Monika jî bu serkirin. Saat xweş be. Bendekî ji gotinê nîvcomayê ji me re bibêjî şiirekî em ê gelekî kêf xweş bibin. Dibe yani şiir xwandina me pir baş ne lê dîsa jî ez ê evê bixwînim. Ji we helmayek me got helbestê din ji ber ku kêm kinin em ê a daviyekê bixwînin helbestekê evînî digerim
Li vî bajarî, li vî welatî, têlek porê te, şop û şûmpiyek ji te, ango bêhnek ji te. Dimînim, li vî bajarî, li vî welatî, ez tenê û stûxar, basketî û bêkes, bîfîgan û a xujar. Dimirim, li vî bajarî, li vî welatî, ne min tu dît, ne tu hatî, roh kişiya merzel tarî, dicemidim, dicirifim, li vî welatî. Çavê minî mala te va be. Ser çavêm serserê min ratî. Tamam. Zor spas.